Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser civîna şanda Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê li gel berpirsê UN rawestin. Ha jî mêvanê min birêz Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê li stûdyo me re amade ye. Birêz destpêkê bi xêrhatina te dikim. Spas ku tîro mêvanê me ye. Eger destpêkê tu me re behsa naveroka civînê bike, çi mijarên giring di wê civînê de hatin guftugokirin? Civîn li ser doza bêtir ser doza nûnerê Koma Navdewletî ê ku li Herêma Kurdistanê dironê ser doza wî bû. Ê me jî gelek tiştê ku di rapora we dihat gelek tiştê me hebûn me hez dikir em bibînin. Lê mixabin zêtirî saet û nîvekê civata me ma. Bêhtir di warê siyasî giştî de bû. Got ême berpirsên ew aliyê penabera û aliyê xwendinê û aliyê kampa ew berpirsê wê cuda heye. Soz da me di demek nêzîk de rûniştinek dî bi me re bikin ji bo van meselê hanê jî em bi ware guftûgo bikin, diyalog bikin. Bêhtir di warê siyasî de bû, di pêşeroja Sûrî de bû û çawa nerîna me hez kir guhdarî nerîna me bike û hatina Birêz Cifrî li Herêma Kurdistanê û û Begdanof li Herêma Kurdistanê û rûniştina Encûmenê Nîştîmanî Kurdî di va wara de bû bêhtir û got jî êmen ez nêzîk Rûniştinekî dikim bi nûnerê Sûriya ê Umemî. Ez hez dikim guhdarî li helwesta we bikim û baş zanibim hinek tiştên min hebin ez karibim pê re guftugo bikim, diyalog bikim û her wiha jî ez xwestekê we bigihînim cihê ku tê xwestin di Serokê Umemî ê Giştî. Baş e tu dibêje li ser daxwaza berpirsê UN bû ev civîn hat encamdan yan jî hat lidarxistin. Tu dibêjî di warê siyasî de bû civîna we. Bêhtir li ser rewşa Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bû. Helwêsta wî derbarî dawîn pêşhateyên Rojhilatê Çemê Feratê çi bû? Helwesta wî helwesta wî bêhtir guhdarî li me dikir. Helwesta wî pê re bû, li gel wê bû ku yekrêzî bibe zûtirîn dem. Helwesta wî li gel wê bû em karibin tiştê kêşeyê xwe çareser bikin ji bo pêşeroja Sûriya, ji bo em karibin cihê xwe bibînin weke netewek sereke di Sûriya de bêhtir di vî warî de bû û hez dikir guhdarî li me bike çi zehmetî hene, çi astengî hene ê ku heta anha hûn we nikarîbû hûn wekû Kurd Li hevdu rûnin, li hevdu bikin, helwesta xwe bikin yek helwest li ser mêza koma navdewletî bê û heger li tiştê ku navbera we û rejîma Sûriya de bê û hez dikir nas bike heta kîja deverê helwesta Emrîkiya bo berjewendiyê Kurdî û yekîtiya Kurdî û ê Rûsa jî evê Dewletê xwedî bandor û hez dikir rast bike jî Tirkiya gelek ev mesela wa hemû zêtirî saet û nîvekî dora du saet kewribekî ev war bû. Baş te got bêhtir berpirsê UN guhdariya we dikir. Te behsa xwestekê xwe kir hûn wekû şanda yanî kesê xwestekên we hebûn, daxwazên we hebûn, pêşinyarên we hebûn. Eger çima behsa wan pêşinyar û xwestekan bike. Eme xwestekê me hebûn bo xwendinê û mamostayê medarisê miletê me tê de ê kampa, ê gulbajara, wez'ê kampa û UN û ka wê çi karibî di pêşerojê de got evana hemû berpirsê Canibê însanî heye. Berpirsê canibê însanî heye. Ez nêzîk hez dikim û ser valeya we telefonekî min bikin. Ez û wî li gel we dirûnin û em dîsanê guftûgo dikin çi çareserî hene û tiştê hebin jî ê em karibin bikin tiştê ku Girêdayî bi ev rêxistinên sivîl ev ê ku kar dikin di kampa de di girêdayî bi UN ve hemû em ê bi hev re diyalog bikin, guftugo bikin û çi çareseriyê pêwistiyê wê hebe em ê zûtirîn wext bikin. Baş e, berpirsyarê UN negot heta çi radeyekê ew amade ne. Pêşerojê de UN li Rojavayê Kurdistanê kar bikin, behsa vê yekê nehat kirin. Got, Ême em ti heta anha tiştek tune ku em jê vekişin, bes wekî ême me xwest hez kir em bibêjin wek pêşinyar xwezî UN karîba di bin sîwanek umemî koma navdewletî karibe çareserîkî bike ev kêşeyê ku navbera Tirkiye û Sûriye û Rojavayê Kurdistan bi taybet û karibe deverek aram bike got ême ji xwe her wextê em amade ne di van bes heta anha ev dewletê xwedî bandor û xwedî rol û xwedî berjewendiyê wan hîna heta anha ew derfeta hanê nehatiye dan û girêdayê jî bi dewletê ê ku daîmî di hundirê Komîta Umemî de di wê de bêhtir bi wa ve girêdayî ye bes ême wekû pêşinyar em ê rakin û em ê bibêjin no bêhtir rehetiya xelkê bêhtir xelk baş dibînin. Goş bi dila ser di bin sîwana dewletekî û di dewleta de bê bin sîwana koma navdewletî bê wê baştir bê. Deverek aram çêbê ji bo xelkê me karibin bi hesanî vegerin cihê xwe carek dî vegerin cihê xwe pêdiviyê jiyanê tewfîr bibin di deverê de. Baş e mamoste li ser dawîn pêşhatên ku niha li Sûriyê bi giştî rû didin. UN çawa li van pêşhateyan dinere, çawa dinirxîne? UN wek kesayekî got ê min ez ne ez berpirs im li Başûrê Kurdistan. Ez berpirsyariya min li vir e bes ê min min hez kir ez guhdarî li we bikim û her wextê jî Wek helwesta xwe digot, bes ê bêhtirî guhdarî li me dikir û hez dikir pêşinyarê me re hejê de tiştê ku em dibînin baş e û bêhtir berjewendiyê miletê me tê de ye, re hejê de ji bo bigihînê tevera ku tê xwestin. Bêhtir di wî warî de bûne yanî wek helwesta xwe ferz nekir yek a duwem Got, Ê min ez ne berpirsyar im, heta ez ana çi, ez bêtir berpirsyariya min li Herêma Kurdistan. Endamê Nûneratiya Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê Birêz Newaf Reşîd îro mêvanê me bû gelek spas li ser van zanyariyên te. Gelek spas.